Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Duwazdehê heyva Remezanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî salatu weselam Got pêncê meha Gulanê ya ji sala 2020 a roja Sêşemê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboranê bajarê Mêrdînê li herêma Torê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevan e gelî xwişk û birayên hêja. Dîsa me xwest em îro Hinek ayet ji Qur'ana pîroz em bi bîr bênin. Ka Rebbê me çi emr û ferman li me dike, Rebbê me çi rê û rêbaz û qanûna didêne ber me em guhdar bikin. Bi rastî jî Divê ku em vêya zanibin ku Îslam dînê jiyanê ye, dînê heyatê ye. Yanî di jiyan û heyata mirovayiyê de bê çi derbas dibe, bê ji jiyan û heyata mirovekî re, însanekî re bê çi lazim û pêwist a, Îslam eleqeya xwe bi hemû we têne. Yanî tiştekî me yê ku Îslam jê xeber nedabê û eleqeya xwe pê neanîbê nîna. Ji ber ku Xuda em xuliqandina û Xuda ev kaînat daye ber xizmeta me û di xizmeta me de ya. Roj û heyv û dar û stêrk û fêkî û team û bê çi hene di xizmeta însana de ne. Ev heyat Xwedê daye me. Ê wekî ku heyat, jiyan Rebbê me daye me, ê helbet wê Xwedê Teala eleqa xwe ji jiyana me jî wê bênê. Wê Xwedê Teala eleqa xwe bi kirinê me û bi nekirinê me wê bênê. Yanî em çi bikin, em çi nekin ne esil em in, em ne di destê xwe de ne. Bê Rebbê me çi emr û ferman li me danî, dibê ku em bi ya emr û fermanê wî bikin. Di jiyana me de xwarin û vexwarin derbas dibe yan na? Belê, bê xwarin û vexwarin çênabe. Îslamê eleqa xwe ji xwarin û vexwarina me aniye. Di jiyana me de tîcaret heye an nîna? Danûstandin yanî em însan dibe ku em îş û karekî bikin, tîcaretekê, danûstandinekê em bikin. Belê, bê tîcaret jiyan dîsa nameşî. Xuda Eleqa xwe ji tîcareta me aniye. Yanî qaîde û quralê tîcareta me danîne. Em ê çi bikirin, em ê çi bifiroşin, bi kê re kirîn û firotinê bikin, bi kê re nakin, bi çilo bikin, bi çi hawayî bikin, Rebbê me ji me re bigotiye. Em nikarin bi ser û dilê xwe tîcaretekê bikin. Di jiyana me de lixwekirina cil û berga heye nîne? Belê, însan cil û berga li xwe dike. Îslamê eleqa xwe bi cil û bergê me jî aniye. Em ê çi li xwe bikin, em çi li xwe nakin. Cilê zilama wê çawa bin, ê pîreka wê çawa bin. Zilam ji ku heya ku dê ewretê wî ye divê ku xwe binuxmênê ferz a. Ê pîrekê ewretê wê nuxmandina wê ji ku dê heta ku dirê ya. Ev Îslamê hemû eleqe pê anîne. Di jiyana mirovahiyê de zewac yanî ku zilamek û pîrekek bi hev re hevaltiyê bikin û heyata xwe berdewam bikin heye nîne heye. Yanî zewac hevaltiya zilamek û pîrekekê Îslamê eleqa xwe bi zewacê jî aniye. Yanî zilamek û pîrekek bi ser û dilê xwe nikarin bê em ê bi hev re hevaltiyê bikin, em ê jin û mêraniyê bikin. Bi Îslamê ji kê re gotiya ev zilam, ev pîrek karê bizewicê, karê bizewicê. Yê ku got nikarê bizewicê, nikarê bizewicê. Bizewicê jî wê bi vî şertî zewicê, bi vî şertî nazewicê. Yanî zewaca zilamek û pîrekekê jî ne di destê xwe de ye. Wala keyfa me çilo hat em ê wilo hevaltiyê bi hev dûr bikin, wilo bizewicin çênabê. Piştî zewacê ku însan zewicîn car carna di heyata wan de berdan jî çêdibe yan çênabe? Berdan jî çêdibe. Yanî tu jin û mêrekî ku heya mirinê. Wê bi hev re illa mecbûr e derbas bin tiştekî wilo nîne. Yanî illa hinek jin û mêr hevdu diberdin. Welew bi dilê xwe jî bi eşq û şewq jî zewicîna illa di heyat û jiyana wan de berdan çêdibin. Haydî îslamê eleqa xwe ji vê berdanê jî aniya. Ji berdana jin û mêran re jî mêr wê bi çi hawayî jina xwe berdê, bi çi hawayî naberdê. Gava berda jî şert û şurûtê wê çin in. Jin kengî karê dawa berdanê bike, kengî nikarê bike, bi çi şertî heqê wê heye, bi kengî nîna. Berdan di destê zilam de yan destê pîrekê de ya. Îslamê ji hemû re jî qaîde û qural anîna. Yanî îslam eleqa xwe ji hemû tiştê me tênê. Em ê çilo xwarinê bixwin, bi kîjan destî xwarinê bixwin, bi kîjan lingî em ê hene tuwaletê, bi kîjan piyê xwe em ê derkevin. Îslam eleqa xwe bi hemû tiştê me tênî. Ka îro em ê di behsa telaqê de, di behsa berdanê de ka Rebbê me çi emr û ferman kiriye em ê wilo hineka bi kinîtî em ê bi bîr bên. Yanî berferehî behsa vê mijara telaqê berferehî wext û zemanê me nîne û hemû tiştî jî nayê bîra me ku em bêjin. Em ê hinek tişta înşallah di van ayeta de em ê bi bîr bênin. Û gotin şinin ber guhê me bikevin. Bismillahirrahmanirrahim Sûretekî Qur'anê navî bi sûretê Telaq. Yanî ji ber gotê de behsa berdanê dike navî bi sûretê Telaq. Sûretê Telaq ayeta yekê heta ayeta siya em bi bîr bênin. Bismillahirrahmanirrahim Gelî temaşewana em daxwaziyekê ji we bikin bi xêra xwe hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişînin. Bila ew jî pê xeberdar û agahdar bibin Xwedê Teala xêra we jî qebûl bike Xwedê xêra we mezin bike. Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen nebiyyu Hey pêxember Ev Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re dibêje. Êdî ne got pêxember tenê vî tiştî ê nê cih ê me ne ji me re ye na. Xwe Teala alê ji pêxember re dibêje yanî ummeta wî jî mecbûr in va emr û fermana bêne cih. Hey pêxember îza telleqtumun nîsaa ji ummeta xwe re bibêje wexta ku we pîrek berdan yanî mêrekî jina xwe berda fetelliquhunne li iddetihinne Wan pîreka di dema iddeyê wan de wan berdin. Vêga pîrek di wextina de berdan çê dibê di wextina de berdana wê mopê gunehkar dibê. Wexta ku pîrek di heyza de bê berdana wê guneha dibê ku newê berdan. Divê ku pîrek di dema paqijiya xwe ya ji xwîn û heyzê, ku pîrek kete paqijiyê de ji heyza hingî werê berdan. Ew jî paqijiyeke ku hê zilam mêrik dest nedayê de têkilî û eleqeya cinsî ku çênebûbê. Zilamekî ku bê ez ê pîreka xwe berdim, divê ku di heyza de neberdê. Di paqijiyê de berdê û got paqijiyê de berda jî paqijiyeke ku hê dest nedayê de têkiliya cinsî nekiriya. Pîrek paqij bûya ji heyza û hê zilam dest nedayê de got berdê êdî bila berdê. Got we berda di iddeyê wa de wa berdin. Ji wê re tê gotin idde yanî deqena wextê xwe hesêb kî. Wa ehsul iddeta û wê iddê pîrekê jî bijimêrin, muhafaza bikin, bila zanibin yanî hesabê xwe zanibê. Loma ku pîrekeke malûm e ku pîreke hate berdan bi dest xwe re ew pîrek nikarê herê mêrekî bikê, nikarê herê ji xwe re bizewicê. Iddê wê hene. Yanî wextekî wê bisekinê, piştî wî wextî ku derbas kirî dî karê herê ku bixwazê karê herê mêrekî bikê. Pîrek wê heta sê cara paqij bibe piştî ku hate berdan, sê paqijiya ku dît karî dî herê zilamekî karê ji xwe re mêrekî din bike bizewicê ji xwe re. Wetequllaha rabbekum û ji wî Allahî bitirsin teqwaya wî bikin ku Rebbê we ye. Yanî emr û fermanê Rebbê xwe bêne cih. Bê Xwedê Teala got bi çi hawayî pîreka berdin hûn ê bi wî hawayî berdin. Piştî ku pîrek hate berdan jî pîreka ku hate berdan jî zilam nikare wê ji mala xwe bike der. Ew jî nikare ji mal derkeve. La tuxricuhunne min buyutihinne. Wan pîrekê xwe ji malê wan dernêxin. Wela yexrucne û ew jî bila dernekevin. Yanî wexta ku zilamekî pîreka xwe berda bi telaqekî, bi yek neqlî carekê pîreka xwe berda. Bila wê ji mal dernêxê, ew jî ji mal bila dernekevê. Di vê navberê de hê ku sê paqijiyê pîrekê derbas nebûn ku zilam bixwaze poşiman bibe karê poşiman bibe. Bêje wela min tu li xwe vegerandî bi jinatî. Ez dîsa te divegerên me bin nîkaha xwe. Eva ew pîrek dîsa dibê jina wî bê nîkah yan ne hewcê nîkaheke nû ye. Sê neql heqê berdanê sê neql heqê zilam û berdanê heye. Got neqlekê berda hê got sê heyz û tahirbûnê pîrekê derbas nebûwa got zilam wê li xwe vegerênê dîsa lê divegerê dibê jina wî. Lê got sê tuhr wê pîrekê sê paqijiyê pîrekê derbas bûn got îdî poşman bibê jî divê got nîkaheke nû bikê. Lê di navbera wê paqijiyê de bê nîkah jî gol xwe vegerênê divegerê. Bê nîkah jî lê tê vegerandin. Neqla diduwa jî me got sê neqil heqê wî û berdanê heye. Neqlek berda dîse lê vegerê karê vegerê. Neqla diduwa jî pîreka xwe berda hê got pîrek sê cara paqijî nedîtî Got zilam bêjî ez te li xwe divegerênim dîsa te dikime bin nîkaha xwe de dîsa te bi jinîtî li xwe divegerênim dîsa bû jina wî bû helaliya wî ne hewceyî nîkaheke nû ye. Hewceyî nîkaheke nû nakey. Lê got pîrekê sê heyz û sê paqijiyê xwe derbas kirin. Got zilam poşman bibêje heqê wî heye lê belê vê carê nîkaheke nû jê re lazim e. Neqla sisiya jî got êdî jina xwe berda, neqla sisiya jî got berda, êdî hew karê lê bizewicî. Poşman bibe jî xilas. Mana wê ne ew e got bi neqlekê her sê cara jina xwe berdê, ew dîsa neqlek tê hesêbî, ew carek tê hesêbî. Êdî di nav milet de xeletîkek heye, dibê zilamekî gotiya min pîreka xwe berda bi her sê cara. Min bi sê telaqê min tu berdayî. Ev bû dîsa bû yek yanî. Ew dîsa bû yek. Di eynî cî de, di eynî meclisê de, di eynî deverê de sed carî jî jina xwe berdê ew yek tê hesêbê. Êdî milet nizanê. Milet vî tiştî nizanê dibê wela filan keso dibê wela jina xwe berda bi sê telaqa her sê telaqê wî çûn dibê êdî nikare pê re bizewicî. Na. Ev hêj nû bû neqlek. Ev bû carek. Piştî ku berdan jî sê heyza û sê paqijiya wê bisekinê. Piştî ku di vê navberê de hê sê heyzê wê û sê paqijiyê wê derbas nebûbin ku zilam poşman bibe karê bê heyra ez poşman bime te li xwe divegerênim. Min tu vegerandî dîsa bin nîkaha xwe bi jinîtî. Ew dîsa bû jina wî ne hewcê nîkaheke nû ye. Ne hewcê bavê keçikê dîsa wê lê nîkah bikê. Hewce nake. Lê got neqla sisiya jî berda êdî nema karê pê re bizewicê. Nema karê pê re bizewicê. Ancak ew jî bi zeh bi şiklekî zehmet. Wextê got ev pîreka got bi sê neqle hate berdan, got êdî bi rizaya xwe herê mêrekî bike û di bin nîkaha wî mêrî jî de bimênê, ew mêr jî têkiliya cinsî pê re bike û piştre ew mêr bimire yan ew mêrik wê berde û ji bo wê jî sê meha bisekinê, sê heyza, sê paqijiya bibînê ku êdî xwest li mêrê xwe yê ewil karê vegerê. Lê belê ev jî di nav milet de xeletî hatiye fehmkirin. Divê yekî jina xwe bernabê ji bo ku dîsa bi jina xwe re bizewicê ka em ê li yekî mehr kin. Filan kes ka jina me em ê vê jinika helte mehr kin. Bila hinekî li ba te bimênê wê berda deqene îdî li mêrê xwe yê ewil bizewicê. Ev ya heram e, heram e. Yanî ku ev bazar pê re were kirin Ji bo ku li mêrê xwe yê ewil helal bibe ka em ê li te mehr kin, tu li xwe mehr bike û êdî tu jî berda deqene herê mêrê xwe yê ewil re bizewicî. Ev ya pêxemberê me dibê laneta Xwedê li van kesa bê ku vê bazarê bi hev re dikin. Yanî ê ku bê ez ê çêkim qebûl kim yê ku tu vê teklîfê lê bikê pêxemberê me dibê laneta Xwedê li her du terefa ye. Ji xwe pêxember ji van re dibê nêriyê bi deyn. Yanî hûn nêrîkî bi deyn dikin. Ev tiştekî zaf kirh e, çepelî ye. Divê ku ev tişt nebe bazar. Wilo şert nedeynin. Bi bi kurmancî ji vê re dibê qazî dehş. Yani tiştekî zaf kirh e, çepel ye. İslam vê qebûl nake, bi heram e. Ê naxwe wê çilo bê. Lewma pîreka ku hate berdan bila neçê nezewcê. Belê, pîreka ku hate berdan heqê wê jî heye ku ji xwe re bizewcê. Lê bi dest xwe re nikanê herê bizewcê. Pîrekeke ku hate berdan neqla sisiya, bi dest xwe re ew pîrek herê bizewcê mêrekî nikarê bikê. Pîreka ku mêrê wê bimirê bi dest xwe re nikarê herê mêrekî bikê. Pîreka ku zilamê wê mir, çar heyv û deh rojan mecbûrî dibe ku bisekinê. Çar mih û deh roj. Heta ku çar heyv û deh rojê wê derbas nebin, ew pîrek nikarê herê mêrekî bikê. Yanî nîkaha wa çênabe. Herê pey mêr bikeve jî yanî bê em zewî jin û mêrê hebin jî nabine jin û mêrê hebin. Dibe zina, heram a. Lê ku mêrê wê nebirbe, mêrê wê wê berdabe, heta ku ew pîrek sê heyza, sê paqijiya bibînê, sê neqla bikeve heyza de û paqij bibe, bikeve heyza de û paqij bibe, sê paqijiyê xwe ku dîtin, îdî karê herê mêrekî xwe bike. Bi rizaya xwe ku herê mêrekî bike, bila bike. Eleqa me pê nîne êdî jina ku hate berdan êdî ne ya mêrê xwe ye tişekî wê û bi hev nîne. Dîsa keça babê xwe ya ti eleqa wê û mêrê kevin bi hev re nîne yanî mêrê ewil. Ev pîrek dîsa herê bi riza xwe bizewicî bila bizewicî heqê wê ya. Got êdî li ba vî mêrê jî ma îlla gere têkiliya cinsî jî çêbibe ha li cem vî mêrê didiwa. Yanî hema nîkah bû ew mêr jî berdê dîsa nikarê herê mêrê xwe ewil vegerê. Bi wî mêrî re mêrekî xwe kir û bi wî re jî têkiliya cinsî çêbû bi helaliya Xwedê, jina wî ya, jin û mêrê hev in, helaliyê hev in. Û heger ew mêr êdî berdê yan ew mêr bimrê, got ji bo wî mêrî jî êdî sê cara heyz û paqijî dît, peyrê êdî got bixwazên mêrê xwe yê ewil vegerê karê vegerê. Lê wekî din heta neçûbê zewacek nekiribê nikarên mêrê xwe yê ewil vegerê. Pîreka ku bi carekê bi her sê neqla hate berdan êdî ne mal mêrê xwe yê ewil karê bizewicê ancax bi vî şertî. Ev jî zehmet e yanî îşekî giran e yanî wilo bi hesanî çênabe. Ê niha ne wilo ye. Niha wilo nakin. Îro diçina mehkemê hevdû berdidin roja dî di eynî saetê de bi dest xwe re diçê mêrekî dike. Yaw çênabe ev ya. Ev ya bi kêrî nayê zina ya. Ev heram a. Û dibe ku pîreka ku hate berdan jî ji mala mêrê xwe ji mala xwe ne ew derkeve ne mêr wê derxê. Zilamekî jina xwe berda bi telaqekî. Bila wî sê zemanê heyz û ku heyza derbas dike bila li mala xwe bê. Hate dît vê arayê de dîsa poşman lev bûn û hecêkirin kete navbera wan de mêr dîsa poşman bibe li xwe vegerêne ne hewcê nîkaheke nû ye jî. Lê wextê ku êdî bi timametî tu wê ji mal derxê û ew jî herê ava êdî wî bû qut û qut. Hûn jê qut bûn. Ê bila li mal di nav malê de bê. Jin û mêr dîsa bila li cem hevdû bin. Lê destdan nîne. Ancax zilam bê wela min tu dîsa li xwe vegerandî, ez dîsa te bi jinîtî li xwe divegerênim. Ava êdî dîsa bû helaliya wî û ne hewceyê careke nîkaheke nû e. Ê bila li ba hevdû bin hate dît pev şîrîn bibin. Hate dît poşman bibin. Ji xwe axleb jî jin û mêr hevdû diberdin pey re poşman dibin. Axlebî poşmanî çêdibê. Lê neqla sisiya ku berda poşman bibe jî nema karê lê bizewicê. Ancak bi hawayê ku ewil me gotî çûbê ji xwe re mêrek kiribê ew mêr jî wê berdê û ji bo wî mêrê jî sekinî bê pey re karê herê mêrê ewil karê bike. Belê. Naxwe wa ji malê wa dernexin û bila ew jî ji mal dernekevin illa en yatîne bî fahîşetin mubeyînetin illa wextê ku eşkere eşkere tiştekî nexweş bikin. Mesela zêde huzûrsizî di malê de heye. Yan tiştine nerê pîrek bike. Yan gotin motinê daîm şer û pevçûn navbera hevdu berdana û di nava malê de di herû şer û pevçûn ke ê naxwe mê bê. Yan ew huzûrsiziyê derdixê yan mêrik bela xwe lê didê ê naxwe hingî pîrek karê derkevê. Yan pîrek bela xwe lê didê êdî hingî zilam karê wê derxê. Naxwe wekî dî bila di mal de bin. Ew wî sê mehê xwe yanî wî sê heyz û paqijiyê xwe bila di mala mêr de derbas bike. Bila neçê devereke din derbas neke. Ev jî ji ber çi ye? Ji bo ku dibe ku le poşman bibin dîsa keyfa we eşqa we jevre were vegerin. Ve tilke hududullahî. Evan tiştê ku Xuda di Quranê de ji we re gotina, evane hudûd û sînorê Xudê ne. Xwe Teala dibe evane hudûdê min in, sînorê min in, qanûn û nîzam û quralê min in. Min ev qural ji we re danîne, tiştê ku di vê kitabê de, di vê Quranê de min ji we re gotiye, evane hudûdullah in, hudûd, sînor. Wa men yeteedde hudûdallahi kesê ku ji sînorê Xwedê derbas bike, yanî sînorê Xwedê binpê bike, biperçiqênê, quralê Xwedê guh lê neke, te dît dewlet dibê qirmizî çizgî, xeta sor. Dibên ev vê xeta sor tu derbas bike ez ê te ceza kim, ez ê te bikujim. Te bikime hepsê de. Qirmizî çizgiyê dewleta hene ne wilo qirmizî çizgî. Xetê sor. Çima ji dewleta re qirmizî çizgî hene, xetê sor hene. Lê çima ji Rebbê kaînatê re bila hudûdullah xet bila nebin. Sînorê Rebbil Alemîn jî hene. Her şexsekî sînorê wî hene. Sînorê mala te, sînorê hewşa te, sînorê erdê te, sînorê bax û bexçê te. Wextê ku yek derbasî sînor bibe, were nav bexçê te bê izna te. Tu pê de naxeydê, tu wî nakê der. Yek bê izna te pezê xwe berdê nav erdê te biçêrênê, sînorê te derbas bike, derbasî wî alî têlê bibe tu naxeydê. Dewlet jî sînor û tixûbê wa henin. Wekî dî qanûn û nîzamê wa henin. Hûn wa sînora yê ku derbas bike dewlet wa ceza nake. Wa nakuje. Dewlet bê hûn teror in. Wa nakuje. Belê. Esker û polîsê xwe nake dewrê de. Belê. Ê hudûd û sînorê Xuda jî henin. Hudûdê Xwedê çi ne? Tişta ku Xwedê di Quranê de ji me re gotî, bi riya pêxember, hedîsên pêxember ji me re gotî ev tişt helal, ev tişt heram, vî tiştî bike, vî tiştî nekin. Evan e hudûd û sînorê Xuda ne. Kesê ku bê ez ê va sînora derbas bikim, feqed zaleme nefseh. Ewî însanî zulm û tadayî li xwe kiriye. Yanî însanê ku guneha bike, sînorê Xwedê binpê bike û biperçiqêne ew neheqiyê li xwe dike. Yanî ti zerar nagihê Xwedê. Weke niha ez bê izna te bikeme nav baxçê te de zerara te ez ê bikim. Ne wilo zerar li te dibe. Min pezê xwe berda nav rezê te, nav bax û baxçê te, xisara te wê bibe, zerar li te bû. Ne wilo. Ê gava em jî hudûdê Xwedê biperçiqênin wê zerar li Xuda bibe. Na zerar li Xwedê nabe, zerar wê li me bibe. Wê Xwedê Teala me di cehenemê de ceza bike wê me bişewtêne. Em neheqiyê zerarê li xwe dikin. Na xwe tu zirar nagê Xwedê. Mezê Xwedê Teala gotiye îçkî heram, yasaq. Ê dewletê dinyayê serbest dikin. Dibê qumar yasaq. Dewlet qumarê dileyzin. Super Toto, Super Loto, Milli Piyango, ez ji te re bêjim ev leyztika çi navê wê? Ava hespa yanî sed texlîtê qumarê serbest e. Zina, Xwe Teala zina heram kiriye, yasax kiriye. Bê nîkah zilamek û pîrekek nikarin bi hev re hevaltî û jiyanê bikin. Ê di qanûnê dewletê de ê beşerî de laîqlik, komunîzm, sosyalîzm, ateîzm, demokrasî laîqliqê wan de serbest e. Yanî dibê bê nîkah zilam û pîrek karin bi hev re her pîsîtiyê bikin. Navê wê ji xwe dibê sevgilî, dibê eşq. Wî tişta ku Xwedê zina heram kiriye, yasax kiriye, gotiye çepala pîs e, rêke xirab e. Însan dibê çi ji vê dibê eşq, dibê sevgilî. Ev ne sevgî ye, ev ne eşq e, ev heramî ye û çepalî ye. Fehşatî ye ev ya. Di qanûna Rebul Alemîn de zilamek û pîrekek ancak bi izn û helalî û nîkaha Xwedê bi hevdû re hevaltiyê bikin. Lê di qanûnê beşerî de bê nîkah jî karin bikin. Di qanûnê beşerî de keçika di ortaoqlê de 14 15 salî sevgiliyê wê hebe serbest e. Yanî keçik di ortaoqlê de sevgiliyê wan hene. Di lîsayê de sevgilî hene. Belkî her roj sevgilîkî nû ji xwe re digirin. Ew heyvekî bi wî re radibin û rûdinin roja dî wî diberdin yekî dinê. Kurik sed sevgiliya pê re dikê. Serbest e. Kurkê min î 14 15 salî, keçika min e 14 15 salî di lîsayê de, di unîversîteyê de sevgiliya digirê serbest e. Navê wê zinayê, navê wê fehşatiyê kirine sevgilî, kirine eşq. Lê eynî wê keçikê, keça min 15 16 salî ya kamil bûwa, balix bûwa, êdî bi kêrî dayiktiyê tê keyfa wî dixwaze bizewicê, ez wê keça xwe bizewicênim dibê ceza ye, sûc e. Keça ku heta hîjdeyê xwe timam neke, ew bizewicê li qanûnê dewletê. Ê dinyayê dibê yasaq. Dibê hê zarok e dibê çima dizewicî. Ya ew zarok di ortaokulê de sevgiliyê wê heye bi sevgiliyê xwe re her pîsîtiyê dike serbest e. Ji vêya re kes nabe tiştek. Lê wexta ku ew keça min e 16 17 salî keyfa wê zewacê re were ez wê bizewicênim yê mêrê wê jî kine hepsê de û yê bavê wê jî kine hepsê de. Û yê wê û mêrê wê jê qut kin. Yê mêr kine hepsê de û ew jî mênê li wê dê bi tenê bê mêr. Lê wextê ku sevgiliyê bê yanî ku bê heyra em nazewicin bila sevgilî bê tamam dibê serbest e. Ê ka qanûnê Xwedê û qanûnê beşerî çawa êdî çilo çêdibê dibê ziddê hev. Xwedê Teala zewaca wê keçikê serbest kiriye keçika di bin hîjdeha re. Gava bixwaze mêr bike Xwedê gotiye serbest e. Bila bizewicê ji xwe heq e. Keça ku bixwaze bizewicê, kurê ku bixwaze bizewicê bila bizewicê deqene neçin zinayê heramiyê nekin. Tu dibê zaroka bila nezewicê. Ê wekî ku zaroka çima di ortaokulê de sevgiliyê wê heye? Di lîsayê de bi hemle dikevin. Zehfê keçikê lîsayê sevgiliyê wan hene û ji sevgiliyê xwe bi zinayê bi hemle dikevin. Wî dî riya textora jî zanin, diçine textora nahêlin bi hemle bikevin zarokê xwe jî ji ber xwe dikin. Got bi zinayê, bi sevgiliyê xwe re bikin ev serbest e, lê ew keçika hîvdeh 18 salî a 16 salî di lîsayê de ez bidime mêr, keça xwe bidime mêr, wê dewlet werê min ceza bike, min bike hepsê de û yê mêrê wê jî bike hepsê de û yê wê keçê min hêlê bê mêr. Ê ka îda bi edalet e? Yani ev di edalet e. Na. Ya Xwedê gotiye serbest dikim tu yasax dikî. Û tişta ku êdî Xwedê yasax kiriye hûn serbest dikin. Xwedê Teala gotiye zina yasax welew bila 20 salî jî bê, welew bila sih salî jî bin zilamek û pîrekek bê nîkah bi hevdû re rabin rûnin İslam vê jî yasax dikê. Lê qanûnê beşerî layîqliq, komûnîzm, Îstanbul Sözleşmesi, Îstanbul Sözleşmesi dibê serbest e. Zilamek û pîrek, heta zilam û zilam dibê bi hev re serbest in. Pîrek û pîrek bi hev re fehşatiyê bikin dibê serbest e. Mesela qanûnê Xwedê perçiqandina. Qanûnê Xwedê binpê kirina. Qirmizî çizgiyê Xwedê perçiqandina. Evana bi vî hawayî zulma mezin li xwe dikin. Haşa, xwe dikine şirîkê Xwedê. Qanûnê Xwedê tune qebûl dikin, qanûnê Xwedê hesêb nakin, qanûnê xwe dikine şûna qanûnê Xwedê de. Li hember qanûnê Xwedê qanûna çêdikin. Erê kesê ku hudûdê Xweda, sînorê Xwedê derbas bike, ew zulm û neheqiyê ew li xwe dike. Çima Xwedê Teala dibê wan pîrekê ku carekê du cara hatine berdan wa ji malê wa dernexin? Bila ew jî dernekevin. Bila wî ideyê xwe, wî sê heyzê xwe, sê paqijiyê xwe bila li mala xwe de, di mala mêrê xwe de derbas bike. Ji bo ku la tedrî le'allallahe yuhdîsu ba'de zalike emren hûn nizanin. Belkî piştre Xwedê Teala poşmaniyekê, eşqekê, keyfekê dîsa bike navbera wan de ku poşman bibin, lev vegerin. Êdî bila li ba hevdû bin, deqene bi timametî jeb qut nebin. Erê. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila hevalê we jî pê xeberdar û agahdar bibin. Xwedê xêra we qebûl kê. Û pirsê we hebin gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja hûn dikarin pirsê xwe jî bikin. İnşallah em ê bersivê wan jî em bigihin Beriya mexrebê hê beriya fitarê înşallah em ê pirsê wa jî em ê bersiv bidin. Naxwe pîreka ku neqlekê di neqle hate berdan heta ku wî sê heyzê xwe sê paqijiyê xwe derbas bikin di vê navberê de hûn poşman bibin û karin poşman bibin. Ha ku derbas bû şûnda tu poşman bibê jî gere tu nîkaheke nû bikê. Fe îzâ belegne ecelehunne wextê ku nêzî îdî wê wextê wa derbas bibê yanî hindik maye ku îdî ew sê paqijiyê wê xilas bibin fe emsîkûhunne bî ma'rûfin yan wa pîreka bi qencî bi edalet li ba xwe bidine sekinandin yanî erê te jina xwe berdaye jî bi neqlekê di neqla Lê di wê navbera sê heyz û sê paqijiya de got poşman bûy te vegeran bi qencî, bi rastî li ba xwe bide sekinandin. Yanî îdî heq heq û hiqûqê wê bidiyê de yanî îdî tam mêrantiyê jê re bike ku bibe mêr jê re û bila ew ji te re bibe jin qenciyê lê bike. Ne got tu bê ez ê wê bi niyeta zulmê ên me cem xwe. Vêga zilamê ku ji Xwedê netirsê karê halo jî bike. Pîrek hindik maye ku wextê wê xilas bibe. Gava xilas bû îdî karê herî ji xwe re mêrekî bikê. Îdî ev mêrê wê bi qestîka bê ez ê wê dîsa li xwe vegerênim. Kime bin nîkaha xwe na. Rojekê du rojan bila bimênê û ez ê dîsa wê berdim. Deqene dîsa sê meha bisekinê. Ava wilo zulmê û tadayiyê lê dike, ev hingî Xwedê Teala vê zulmê qebûl nake. Te wê sekinan bi rastî wê bisekinêne, bi qencî, bi edalet wê li ba xwe bide sekinandin. Ew fariquhunne bi marûfin. Yan jî bi qencî û bi edalet ji qut bibin. Çawa yanî? Wata ku êdî wî sê heyzê xwe derbas kir û tu poşman nebûyî, tu nevegerayî, tamam bila êdî herê mêrekî xwe bikê. Wan zêrê wê jî divê ku tu bidiyê de. Ew zêr, zilamekî ku pîreka xwe berdê, zêrê wê pîrekê tonek zêr jî bê, komek zêr jî bê, di ber mehrê de bê mehra wê li ser çi hatiye birîn, divê ku mêrik wa zêra bidiyê de. Wa zêrê wê dendikê jî jê bisênê, xiramekê jî, milyonekê jê bisênê heram e, guneh e. Divê ku hûn bidinê de. Cana em dibihîzin hinek ev saleke du sal e jina wan li cem wa ye, jina xwe diberdin li hev nakin, diberdin peyre wa zêrê pîrekê hemû jê distênin. Ev ya zulm e neheqî ye. Zilamekî ku jin yek li xwe mehr kir, vaye min keça xwe li filan kes mehr kir. Min nîkah lê kir, min keça xwe lê mehr kir, lê hê nebiriye. Hê keç neçe mala zavê, hê bûk û zava bi tenê nemane. Lê belê me nîkah kiriye, hê daweta wan çênebûye. Rabû vî zavayê min guazê berdim. Ew keçik berda. Ew berdê jî nîvê wan zêra heqê keçikê ye û nîvî heqê zavê ye. Min keça xwe lê nîkah kiribû li ser dih bazina. Mehra wê nîkaha wê li ser dih bazina. Lê dawet got meheke din em ê dawetê bikin. Hê maya. Rabû îro za wî zavayê min keça min berda. Got berdim tamam te berda ser çava. Nîvê wan zêra ji keçê re dikevin, nîvî ji te re dikevê. Mezene got nîkah bû şûnda nîvê zêra ji keçikê re nîvî ji zilam re ya. Lê got êdî bûk çû mala zavê, bûk û zava bi tenê man, welew dest dabiyê de dest nedabiyê de eleqa me pê nîne û êdî wê jinê berdê zêr hemû ji keçikê re dikevin. Welew têkilî û eleqa cinsî kiribê nekiribê me ne tijiyê de. Bi tenê man neman, di odekê de bûk û zava bi tenê man neman, man. Dest dabiyê de, dest nedabiyê de, hevdu maç kiribin, nekiribin, têkiliya cinsî çêbûbê, çêbûbê me ne tijî de. Û got heyna ez vê diberdim û jina xwe berda, hingî ew zêr bi timamî heqê keçikê ne. Ê ka îdî niha wilo dikin, salek du sal e jî jina wan bava dimênê, jina xwe diberdin û zêrê wê hemû jê distênin. Ev ya zulm e, heram e. Haydî xwe Teala dibê got we berdan jî bi edaletî û bi qencî berdin. Yanî zêrê wê bidinê de. Û nedinê de heram e, guneh e. Ve eşhîdû zewey edlin mînkum û di nav xwe de dehe bê edalet, dehe bê qenc bikine şahid ji xwe re. Yanî te berdan jî bila du şahid li wê dê hebin da zanibin. Û te anî jî te dîsa vegeran de bin nîkaha xwe dîsa bila şahid hebin. Qence yanî. Ve eqîmû şehadete lillahî û van şahida jî bila ji bo Xwedê bibine şahid. Bila nebe wala em nizanin. Yaw tu zanî tu çawa nizanî? Jina xwe berdabê neberdabê, vegerandibê nevegerandibê tu zanê piştî got tu zanê nebe wala nizanim ez eleqa xwe Binê. Zalikum yu'azu bihi men kana yu'minu billahi vel yevmil axir. Kesê ku îman û baweriya wî bi Xuda û roja qiyametê hebe, Xwedê Teala we'z û şîreta li we dike. Yani bi vê we'zê, vê şîretê, vî emr û fermana min bikine serê xwe de bêne cih. Û wemen yetteqîllaha kesê ku teqwayiya Xuda bike, ji Xuda bitirsê, emr û fermanê Xuda bênê cih, yanî zulm û tadayiyê li pîreka xwe neke, nefeqê pîreka xwe bidiyê de, di wî wextî de ha nefeqê pîrekê, zilamekî ku pîreka xwe berdê, heta kengî nefeqe li serê ferz a? Ewî sê heyz û sê paqijiyê ku xwîna bibînê û paqij bibê, ha di wî mudetî de xweyîkirin stû mêrdê ya. Ku derbas bû şûnda xwedîkirin nefeqe ne stû mêrdê ya. Zilam ne mecbûr e êdî milyonekê jî dendikê jî bidiyê de. Nefeqa heta wî wextî ye. Ê niha êdî qanûnê beşerî, qanûnê ku însan çêdikin çawa ye? Ya zilamek jina xwe diberdê, bi timamî hevdu diberdin. Dewlet dibê tu mecbûrî nefeqê vê nîvê meaşê xwe nefeqê vê bidiyê de heta ku mêrekî xwe bikê. Ya ew pîrek belkî heta mirinê mêra nekê. Ê ma îdî heta mirinê îdî ez wê xwedî bikim. Ya ne jina min e û ne tu tişta. Çawa tu nîvê malê min tu jê disênê ji min disênê tu diyê de. Heram a. Îslam Îslamê tiştekî wilo ferz nekiriya. Xwedê ev heq nedaye pîrekê. Pîreka ku herê ji mêrê xwe werê berdan û êdî bi riya va qanûnê beşerî herê nefeqa bêezeyê ji mêrik bistênim. Ya belkî salekê, belkî du sala, belkî deh sala neçê mêr nekê. Heta hinek gelek caran wilo televîzyonê wa da me bihîstiya yek zewiciye jin û mêr zewicîna 50 rojî heybekê li ba hevdû mana û wî berdaya. Ev 40 sal in hê jinikê mêr nekiriya ev 40 sal in nefeqa dewlet jê distênê û didê jinikê. Ê heram a viya. Xwedê ev heq nedaye vê pîrekê. Ha qanûnê dewletê dane ta. Ma êdî nego go qanûnê dewletê dane te êdî bû heqê te. Li ba Xwedê ne heq e ji te re. Go pîreka go hate berdan heke bi hemle bê. Heger bi hemle bê werê berdan. Heta go hemlê xwe deynê xwedîkirina wê stû mêrik de ye. Yan wextê go ne bi hemle bê û wê berdê heta sê heyza, sê neqla pîrek bikevê heyza de û paqij bibê, bikevê heyza de û paqij bibê, paqij bibê bikevê heyza de sê paqijiya go bibînê heta hingî xwedî kirin stûyê mêrdê ya go sê paqijî xilas êdî bila herê mêrekî xwe êdî tikê nakê me ne çijê de êdî dîsa keça mala babê xwe ya. Wê bavê wê wê xwedî bike, birayê wê wê xwedî bikin, ya wê ji xwe re herê mêrekî din bike bila mêrê wê wê xwedî ke. Na, ez ê herim ji mêrê xwe nefeqe bistênim, ê Xwedê ev heq nedaye te heram a. Bi kêr nayê. Erê, tişta ku Xwedê neda el hequ min rabbike. Heqî ji cem Rabbê te ya. Tişta ku Rabbê te dabê te heq a, tişta ku nedabê te ne heq a. Ê ka Xwedê Teala gotiya, Got jin û mêr hevdu berdan heta ku ew jin herê mêrekî xwe bike bila mêrê ewil wê xwedî bike nefeqe bidî de. Na Xwedê negotiya. Kî dibêje? Qanûnê dewletê dibêjin. Qanûnê beşerî dibêjin. Ê qanûnê beşerî û qanûnê Xwedê zidê hev in. Qebûl nabe. Naxwe ey zilam nefeqê pîreka xwe bidiyê de di vî mudetî de. Nego heta hetayê. Ya pîrek hene, em ji pîrekan re dibê heyra bila pîrek li mala xwe rûnê, dayiktiya zarokê xwe bike, jinîtiyê ji mêrê xwe re bike, guhdarê mala mêrê xwe bê, neçê neşixulê li ber destê patron û xerîba, bila çayê û xizmetê û îş neke, bila mala mêrê xwe bê, mezina mala xwe bê, xatûna mala xwe bê. Ya dibê ma bila dibê dibê ez jî ez ê bişixulim perayê min dibê bila çavê min ne li destê mêr bê. Bêje mêrê wê ya dibê na wala bila çavê min ne li destê mêrik bê. Ê çima naxwe siba ku êdî we hevdu berda û êdî êdî ne mêrê te ye zilamekî xerîb e çima naxwe çavê te li perê wî ne tu çê nefeqê wî tu pera jê distênê bi zora qanûna dewletê. Ê ya heta mêrê te bû te digo ez ê herim bişixulim bila çavê min ne li Destê mêrik bê ez deqene perê min perê min ê min bin. Ez mineta mêr nekima stû xwe da. Mêzê mêrê te bû te digot bila mineta wî nekeve stû min de û ji xwe ne minete jî mêrê te mecbûr e te xwedî bikê. Lê çima ku êdî ne mêrê te ye te diberdê wî dî û ne ti tiştî hebin çima êdî çavê te li perê wî ya. Çima êdî tu perê wî jê distênê her hey. Çima êdî tu mineta wî dikê stû xwe de. Mezin çiqa tirs. Wer kesê got teqwaya Xuda bike, emr û fermanê Xuda pêk bênê, wê Xwe Teala rêkê jê re veke, deriyekî xêrê jê re veke, we yerziqu min heysu la yehtesîb, wê Xwe Teala ji ciyekî got qet û qet hêvî nedikir, wê Xwe Teala rizqê wî bidê de. Yanî bila kes ji rizqê xwe bila netirsê, wê Xwe Teala rizq bidê we, hûn teqwaya Xuda bikin. Hûn emr û fermanê Xwedê bêne cih. Wê Xwe Teala rizqê we wê bidê we ji cihekî ku qet û qet we hêvî nedikir. Wemen yetewekkel alallahi fehuwe hasbuhu Her kî tewekkuliya xwe berdê ser Xuda, xwe bispêrê Xwedê, Xwedê besî wî ye, Xwedê kafiyê wî ye. Innallaha baligu emrihi. Xuda emrê xwe ji we re teblîx dike. Xuda qanûna xwe ji we re teblîx dike. Xwedê Teala tişta ku xwest dibe sêrî. Qed cealallahu li kulli şeyin qedren. Xwedê Teala ji her tiştî re ecelek, mîqdarek, pîlan û projeyek çêkiriye. Her tişt wê di binê ilmiyet û kontrola Xweda û pîlan û proja Xwedê Teala bê. Naxwe Carna mot bêje heyra filan tiştê henê herama vê tîcareta he neka vî îşê henê neka herama yaw dibê mana xwe ez çilo ez xwe xwedî bikim ez îdara xwe çilo bikim yaw herama guneha here îşekî helal ji xwe re bika yaw tu ji bo xwedê bê wela ez vî îşî nakim herama ez ê dev jê berdim ev dikana te cilê Xeyrî îslamî tu difiroşî. Ev qehwa te tê de qumar û îçkî tê de heye. Bigira. Ev îşê henê mese tu hostayî, tu temîrcî, tu diçê duyîn salon ya gazîno, dîskota, bar û pavyon û otêla tu çê dikê ê heram e guneh e tu di va dere de bişixulî. Ê dibê mekana xwe çilo ez pera qezenc kim îdara xwe bikim. Yaw ji bo Xwedê. Dev ji vî îşê heram berda, ji Xwedê bitirse, tewekoliya xwe berde ser Xwedê, wê Xwedê Teala rizqê te ji dereke wilo bişênê ku qet û qet te hêvî nedikir. Erê. Gelî temaşevana em ê îro va nêzî fitarê em ê bernama xwe bi dawî bikin û Dîsa mê daxwaziya xwe nû bikin ji we re Xwedê Teala xêra we qebûl kê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Bila xêra we pê bikevê. Û Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu we axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.